Lê temaşevanê caş xwe carna wisa hêriş bû ser ofîsên taybetî PDKS û partiyên din yên nava Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilata Sûriyê tên kirin. Lê ewa balkêş serinca Îlham Ehmed bû. Yanî ew dibêje ew ne berpirs in li ber vê yekê û pêwîst e ew ên vî karî jî dikin bêne bêguman lêpirsînkirin kî ne gelo vî karî dikin. Esmahan Dawid cêgira Serokê Nûneratiya Nekesê li Herêma Kurdistanê li stûdyoyê gel me ye. Esmahan xan hûn bi xêr hatin. Xêrdar be spas. Gelo kî ye bi dîtina te van hêrişan dike? Yanî ez bawerim te guhdariya serinca Îlham Ehmed kir. Belê. Bi rastî mixabin yanî ji 2014 de heta roja îro PYD berdewam hilmetê berdewam in di li aliyê Encûmena Niştimanî Kurdê de. Yan hilmetê wan ê girtinê ne, yan ê leşkeriya neçar in, ya ê zarokê biçûçik in revandina zaroka yî û yan sutandina ofîsê Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Yanî her go gi hilmek nêzîkbûnê di PYD dest bi van hilmeta dike ya nêzîkbûna yekrêziya mala Kurdî. Her car go du car sê car esayîşê wan jî beyana derdixin û va vê carê Îlham Ehmed jî derket dibêje ne em in. Û berdewam ciwanê wan ê şoreşger ê go bi ser PYD ve her car eşkere wecê wan girtîne û ew car yanî carekê di dîtina me wan û Amerîkana de û bi hazirbûna Mezlûm Ebdî got û ev kesana ê men in li gelkî desthilata me ser wan tune ye. Yani maqul îdarak mentiqakê dike û erd û ezmanê heme destê te de. Ew desthilata ser wan ve wan îdare dike wan han dide wan. Ê wan in. Kî ye? PYD in. PYD in û ê go gulot ki ciwanê şoreşgerin tabiî PYD in. Û her carek din jî beyan derxistin gotin em ê wan siza bikin û em ê wan bigirin. 15 16 insan dirin ofîsekê saet 12 şevê bi seyara dirin û dişewitîn ew sutandina ecêb tê bû qey dijminatiyek wan bi vê mektebê re heye tevlî ev mekteb tiştek tê nabe ji xeynî nişatatê çalakiyê siyasî nin ê aştiyane nin ala kurdî lê yî suretê rimûzê kurdî lê nin ti eziyet nagihê kesî. Bereva jî meqeratê wan î ê eskerî ê ewlehî ê ê ê sîlah û zexîra ê ku di nav xelkê çêkirin û xesmin enê wan malê wan ji wan sendin û xistin wê di metirsiyê li ser dora wan çê dike. Ew sutandina ecêb di hundirê bînayetê ew bînayeta ku xelkê de ne meskûn in agirê wê du mitra sê mitra bilind bûye û PYD dibêje me nedîtî û em nizanin bê kî ye. Tevlî meqeratê wan ê wan ê PYD dibêje 150 metr dorta wan de tune ye. Yani nêzîkî wan ê kamîre henin. Di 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 zile di şexs dirin malekê dirin ofîsek Encûmena Niştimanî Kurdî wan dikişînin dibê hûn çûbûn wê dekê çi. Mêvanê malekê tê ji derekê tê mêvanê wan dişînin du wan dibê mêvanê we kî ye. Bes wela 15 16 kes wecê wan girtînin herin ofîsa bişewitînin û PYD dibê em nizanin û hîn em ê lîkolînê bikin heta em wê bibînin yani bi rastî nizanin. Hewata yani rewşa Rojavaya Kurdistanê Sûriyê bi giştî rewşeke tevlî heve xwe be. Hîç hîviyek elindek nîne ku ev rewşa çareser bibe. Yani rewşa dalameya nazik e gelek. Hani armanc ev ev hêrişe dîna te çi armanc li piştê wê xizmeta kê bike gelo? Ji xwe xizmeta rejîmê dike, xizmeta dadgerê Kurdistanê dike ji ber yani proja PYD tiştekî Kurdî ne tê tune tiştekî netewî tê tune Her go gi PYD dibihîze cîhatên navdewletî daxwaz li Encûmena Niştimanî Kurdin ew mufewedatê orta me wan sekinînin dest bi hilmetê dikin ji ber ku wesîqak demanata di orta me wan di orta me û Amerîkana û bi hazirbûna mezlûm PYD de wesîqa demanata yek ji wan divê ezmûnek hebe heta ku ev guftugo berdewam bikin. Tav ji xwe teserruya siyasî îtîfaq kiribûn elaqatê me bi rejîmê rûyê çilo bin helwesta me bi dewletê derdor çilo bê tu çilo karibe bijî tu çilo karibe îdarak muşterek çêke aqdek îctîmaî muşterek çêke em wek ruya siyasî em tefiqîn li ser lê li ser erdê bi kar naynin. Bihîstin inu cê û duxtekî nêzîk dê inu Amerîkana û hinek dewletê din û hinek xwedî xêra daw li Encûmena Niştimanî Kurdî kirine inu wed'a hestiyar e lazim e hûn Encûmena Niştimanî hûn û Encûmena Niştimanî Kurdî yani PYD bigihîn nêzîkî hevdû van mufewedatê xwe dîsê dest pê bikin ji ber ku rehetîk li cehdê çê bibe bihîstin dîsê dest bi vê hilmetê kirin vê şewtandinê kirin ji bo xelkê bitirsînin ji bo xelk mekatibê xwe nedin ji bo ji Encûmena Niştimanî Kurdî re bêjin inu em em ti rêkeftina bi wer nakin. Ev kiryare bû sum'eta ew rêveberiya xwe ser ku li wir heye ew defaktoyê li wir heye bû sum'eta wê deverê bû pirsên neteweyî bû doza Kurdan wê çi karîgerî hebe gelo. Xwe tu dizanî jî hem rêkxirawên nêvdewletî hem Amerîka jî hevpeymaniya nêvdewletî jî çavdêriya rewşa wê rê dikin. Belê. Her kiryarê wan heme dijî qediya Kurdî ne. Ebeden yek ji wan xidmeta qediya Kurdî nake yani. Û ji Amerîkana re dibê û mixabin îstiglal dikin jî yani ew. Hevpeymana Navdewletî, wicûda Amerîkan e. Ku wan de'm dikin ji bo DAIŞ viya îstiglal dikin dijî Encûmena Niştimanî Kurdî. Ew serkeftinê ku Encûmena Niştimanî Kurdî li navdewletî di hebûna wan di muaredê de, di lejna destûrî de, di lejna tefawudê de vana îstiglal ê wan ew nikarin dikin nakin muhawele dikin ku karibin têkevin nav mihwerê navdewletî de nikarin. Ji ber ku hemû wan dibînin PKK munezemak irhabî alemiyen mu'teref e yanî ino ev munezemaya munezemak irhabî qebûl nabe duweliyen. Ewana serkeftê yanî serkeftinê Encûmena Niştimanî Kurdî aciz dibin, jê diqeherin, ji meşrûê netewî diqeherin, ebeden qebûl nakin ku meşrûê wan bigihê serî û û întixabatê wan ê îdara mehellî jî nêzîk bûnin ji bo xelkê mijûl bikin. Û PKK di kî de vê miadelê daye gelo? Te behsê wê kir. PKK ma PYD PKK heme kewadir. Weke îdeolojî nêzîkê wê an ku îdarekirdin jî. Îdeolojî 100% ye. Û kewadirê PKK li hundirê Sûriyê zehf pir in yanî bi rastî ê ku îdare dikin PYD PKK ne. Qadatê PKK ne li hundirê îdara vê çikide. Mesela Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD di bin dexta Amerîkana de mesela PYD qebûl kir guftûgo bike. Lê qiyadatê wan qebûl nekirin. Tevlî ku Mezlûm Ebdî serkirdê ê Qesedê ê Qesedê muwafeqe kir ino guftûgo bikin li gel Encûmena Niştimanî Kurdî. Lê diyarê kewadirê wan qebûl nekirin. Me dî berî çar roja meselen deh 20 roja bû deh roja bû Aldar Xelîl yanî reîsê muşterek ne şexsekî adî ye muşterekê îdara ê PYD derket got ino em poş yanî da poşmaniya xwe daxuyanî kirin ino em bi Encûmena Niştimanî Kurdî guftûgo kirî xelkê me me texwîn dikin dibêje çima we bi encûmanê re guftûgo kirine ev encûmanaya xayîn e û divê siza bibin. Ev diyarê biryar stendinê divê mekatibê Encûmena Niştimanî Kurdî. Li ser astê nêvdewletî wekû me gotî rêkxirayên çavdêriya mafê mirovan hene, rêkxirayên din welat hene ku hem welatên herêmî yên nêvdewletî çavdêriya rewşê dikin. Yanî hîn tensîqatê te digel we, peywendiyê te digel wan çi ne gelo ku ofîsê ne biparêzin, rewşa bi vî awayî nebe. Mixabin her car, her car ku bûyerek wilo dibe em Amerîkana dibînin, em Ferensiya dibînin, em Tehalif dibînin. Ser erdê Bi rastî bêdeng in. Bêdeng dibêje em ê dextê li wan bikin, dibêje em ê ji wan re bêjin, dibê me ji wan re gotî gotî em ê rawestînin. Lê li ser erdê tiştek bi cî bi cî nayê. Bil'ekis her wek wilo dibin carek din tên ofîsê me şewitînin, zarokê me nî biçûçik dibin. Bo çi? Aya bi cidî nîne Feransa û Amerîka? Ê wele diyar e hîn mesalihê wan û berjewendiyê wan hîn bi cî nehatinin. Wextê ku berjewendiyê wan bi cî bê, ji xwe ji xwe wed'ê Sûrî çareseriya yanî navçeyê Kurdî di nav çareseriya Sûrî de ye. Eger çareseriya siyasî ji Sûrî giştî re çêbibe wê wed'ê me jî di nav de çareser bibe. Welesman Xan tu zanî rewşa Sûrî bi rengekê şêl bûye, bi rengekê yanî geşke tuneleka tarî. Yanî çareseriya siyasî dibe geleka bi zehme be, cografyayê dabeş bûye, nîva xelkê pêtir der bi der be, yanî rewşekî gelê tevlî hev e. Lê eger em behsê we bikin, helwîstê enekesê wê çi be eger berdewam Rêveberiya Xweser û weke tu dibêjî PYD bi vî awayî hêrişê we bike. Wê helwîstê we çi be, hûn çi bikin? Em li gor hebûna xwe di nav muaredê de, li gor li nav hey'a tefawudê de em û li gor têkiliyê me bi nav van dewletê ê herêmî û ê navdewletî de em berdewam em van kiryarê wan datînin ber destê wan û vê dextê û vê zehmetiyê û van astengiya ji me re çêdikin. Û bi rastî em daxwaz dikin nav miletê xwe jî yanî û miletê me jî dextê li wan bike. Ev kesê gimayî PYD dixwaze ev kesê mayî jî ku dev ji welat berdin birevin. Em daxwaz dikin li miletê xwe jî van teserûfatê wan fedih bikin û li ev dewletê mezin ê ku gîro rol ser erdê nin divê yanî helwestek cidî bistînin di heqê vê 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 munezemê de wan bisekinin yan jî wextê nikaribin bi wan birevê ji xwe Tiştek heye heqîqetek heye tu pitir min dizanî ji ber ku tu siyasî rewşê dişopînî. Civata Ewlekariya Nêvdewletî zortirîn civîn li dîroka xwe de ser rewşa Sûriyê kirine rewş xirabtir bûye baştir nebûye. Kewata helwîstê civaka nêvdewletî ew e ser erdê heye. Kewata hûn dê berdewam û karê xwe yê siyasî li Rojavayê Kurdistanê bikin dema berdewam ofîsên ew partiyên nava ENKS'ê de bêne şewitandin? Yan hîn bi berxwe bidin yan hîn wê li wê rê seheb bikin? Xwe em ê berxwe bidin û em berdewam in ser helwesta xwe û ser projeya Kurdî û ser Kurdiyayetê û em arkê xwe li nav wacibê xwe li nav muaredê û li nav dewletê ji derve jî em berdewam esalîbê wan fedih dikin û em riştin li ser mafê miletê Kurd di hundirê Sûrî de destûrek nû Sûriya nû a goge dibêjin muteededit li qewmiyat mafê hemû pêkhatiyê Sûrî di hundirê Sûrî de divê cî bi cî bibin û miletê Kurd beşekî serekeyî di nav de û di nav muaredê de divê di cihê xwe bibînin. Zor bi kurtî tebarî bi çareseriya siyasî heye we tu dibêjî li Sûriyê pêk bêt? Ana di vî wextê de bi çareseriya siyasî yanî tiştekî diyar nî ya bi rastî. Pêşerojeke nû an ya dûr? Wellahî dûr xuya dûr yani ana bes min nizane yani tizane mesalihê dewleta mesela Ukrayna wextê wilo bû hepkî dinya li bin guhê hev ket wextê Xeza wilo bû bêtir mesela wed'ê Sûrî bû ne ji ewlewiyatê xelkê bû gelkî ê paşketî yani min nizane hede hedesek nih li gor mesalihê li gor berjewendiya dewletê mezin mesalihê wan çilo bên karin di rojekê de bi telefonekê di roja li hevdû rûnên wed'ê Sûrî çareser. Belê birêz Esmahan Dawûtê cêgira Serokê Nûneratîya Nekesê li Herêma Kurdistanê. Gelê spas.